Bi rastî em em pir kêfxweş in û dilşad in bi van heşt rojana de. Roj bi rojê bêtir milet berê xwe dida serdana pêşengehê dikir. Di sala îsal de nirxê pirtûka bi rastî pir erzan bûn. Pirtûkên ku îsal bi giştî hatine firotin yanî nisba a erebî û kurdî yanî kurdî bêtir piçekî zêdetir ji ê erebî bû. Lê ê ku hatin firotin ew pirtûkana ê dîrokî ê kurdî pir hatin firotin, lêkolîn hatin firotin, floklora kurdî hatin firotin. Evana bêtir cê xwe girtin di firotinê de, hema weke helbest û roman ne weke salê berê hatine firotin. Ji xwe di sala îsal de me biryar jî dayî di sala bê de ku ev cî astengiyê ku cî em dibînin ku sala bê Rêvebiriyê bi xwe jî biryar dayê û me bi wan re dan û sendên kiriyê ku cîkî sala bê ji me re bibînin, cîkî pir fire em ji vê astengiyê jî xilas bibin û înşallah em ê sala bê bi hîn bi coş, bi heyecan, bi hejmarê pirtûkayî bêtir û tevlîbûna weşanxanayê bêtir em ê pêşengeha xwe bikin li ser riya azadiyê. Gotina te got rast e, guhdana me ye a pêşî a yekemîn ku em civaka xwe li pêş xin ne tenê zimanê kurdî lê zimanê kurdî yek ji armancê me yî ku em karibin wêna li pêş xin. Bi giştî em karibin çawa berê civaka xwe bidin zanistê, bidin xwendinê weke çawa Seydayê Cegerxwîn gotî xwendin nebe kes naçe pêş, serbilindî xwendin e, dewlemendî xwendin e, xwendin her tişt e. Armancê me hino hino bi cî tên. Yanî sala yekemîn jî ez vê pêşengê de bûm, endamê komîtê bûm. Ev şeş salê me di vê komîtê de me. Sala yekemîn de me bawer nedikir ku kesek berê xwe bide pirtûka, pirtûka bikire. Di sala îsal de bi hezara têne firotin. Eva tê yanî tê wateyekê yan nîşanekê didin mero ino çawa civak berê xwe dide xwendinê û xwendin bi cî tê. Yanî a zimanê kurdî bi giştî a zimanê kurdî ku yanî pêş ketiye. Ev jî tê rola perwerdeyê ku a zanîngeha û a peymangeha û a dibistana ku çiqasî rola xwe lîstine ku berê civakê dane zimanê kurdî û bi zimanê kurdî wek bilbila dixwînin. Gava ku şagirtên dihatin serdana pêşengehê dikirin me ew didîtin ku zimanê kurdî bi vî rengî wilo dixwendin bi rastî ez matmayî dimam. Ema çima ê dîrokî û ferheng wana ew hatin firotin? Evana jî li gorî giştî yanî nerînê civakê, daxwazê civakê çi ne? Li gorî wan hatin. Meselen çawa em ê li dîroka xwe bêtir vegerin. Yanî pirtûkê dîrokî hatin firotin li dîroka xwe vegerin. Ê ferhengî têne firotin li zimanê xwe vedigerin. Çawa zimanê xwe kûrtir bikin. Yanî tu karibî ji binûdê wêna evana ne.